سڵاو بن تەماشەوانên ڕوودا و ئەم لە هەولێرê me mêvandariya bi rês Mehdiyeker kiriye yek ji siyasetvanên navdengên Tirkiyê ku bi rêjeya 10 salan wezîrê çandiniya wî welatî bûye ji destpêkê ve bi Partiya Dad û Geşepêdan AKP re bûye heta vê kêliyê jî û her wiha çend salan jî parlamenter bûye lê niha hatiye Herêma Kurdistanê wana senterek ava kiriye, senterê pêşxistina siyaseta çandiniye. Ji ber pisportiya xwe wî ev senter ava kiriye bi hin rêhevalên xwe re bi hev re. Navê wê Tarpol e, navê wê senterê birêz Eker hûn xêr hatin. Xêr û xweşiyê de bin. Sağ ol bê. Ve ev senter ava kiriye ser xêrê. Naxêrê de bin. We çi armancek hebûyan hatin Herêma Armanca me Herêma Kurdistan sebeb ziyareta min Kak Mesrûr Birêz Mesrûr Barzanî davet şande ji min re ji ber ku li dihokê li zanîngeha Amerîka dûrda formkê hebû. Ja gelek mutaxesis û dîplomat û em bêjin siyasetmedar ji gelek welata ji duwele din hatibûne wê dirê bi müddetê du roja de ser hinkî mewzuê yan em bêjin herêmê ya rojhilata navîn û ya jî navnetewî. Evana hatine münaqeşe kirin, hatine fikirkirin, hatine gotin û axaftin. Zanî ez jî bi vê sebebê davet ji min re şand Birêz Mesrûr Barzanî îcabeta wê davetê ez hatim. Min jî axaftin kir li wir, ez jî ketime wê formê. Yane çend mewzûyê giring hene. Yani yekê jî em bêjin rojhilata navîn, aşitî û aramiya û îstiqrara herem çiye di Kurdayê û çewatê zanî ev kirin. We ev nîqaş kirin gelo hema yekser ez biçim nava babet de. Peywendiyên Tirkiye û Herêma Kurdistanê niha çawan e diçe astî de ne? Pir di rêkê de baş de diçe gelek inkişaf dike yani jê memnûnin. Weka ku Kak Mesûd jî îfade kir di hevdîtina min wî de û Kakê Şîrvan jî û Kak Mesrûr Barzanî jî her siya jî bi hev re di hem di wê formê de û hem jî paş de di ziyaretê xusûsî de ew jî gelek memnûnin. Ême jî em bêjin Wezîrê Mê Xaricî Hakan Fidan ev û digel zanî mesûlî hikûmetê me jî ew jî dixwazin ku têkiliyê me û elaqat û münasebetê me bêtir baş bibin. Em cîranê hevin û em xuşkûbirayê hevin. Ji ber wî em yani em her du jî zanî ku cîranê me re em bêjin aramî têtine be aramiya me re tune. Wesîleya vê aramî û başbûna peywendiyê navbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê çi ye? Wesîleya wî? Belê. Wesîleya wî ku em ji serê ser de ji xal û bela de em birayê hevin, em cîranê hevin. Ev urf û adetê me pir nezî hevin û em bêjin çanda me nezî hevin. Em di herêmekî dîne û di tarîxê de jî, dîrokiyê de jî em bi hev rabûne. Belê. Di vî sed salê dawî de hinkî elaqatên me zanî ku dewletê nû çêbûne li van dera û herbê umûmî çêbûne evan hinkî komplîkasyon hinkî zanî pêş de bixin. Baş e birêz Eker. Evana derketine ji ber wê îja îro va serê 20 salî ya 22 sal e sala 22 de hikûmeta me AK Partî û serokê AK Partî Recep Tayyip Erdogan
ji siyaseta wî hekî ji siyaset medarê berê cuda ye. Wî serê 20 salê 22 salê ye. Têkiliyê wî û elaqatê wî bi zanî bi Herêma Kurdistan ve jî û bi Iraqê jî bi zanî bi derdorê me jî ne weka berê ye, baştir e û çêtir e. باش ها تشتكي Sala 2013 de Kak Mesûd zanî di wî davet kir, Recep Tayyip Erdogan wî davet kir. Heta Diyarbekir. Li Diyarbekir tev de hevdîtinkî yani mîtingekî pir mezin. Nêzîka 100,000 kes gihîşt hev. Dûr de her duya jî şevekê jî li wê derê ma, ez jî li wê derê bûm. Yani elaqetê me tiştê ku em atif dikin di vê münasebet û elaqatê de ya weka AK Partî û hikûmeta AK Partî û serokê AK Partî tişkî di rêke di şopekê din de ye. Yani weka çê weka ku heta em bêjin 20 sal berê wisa ne germ û نزیکاتیە وها نەبووە wiha nebû. برێزەکە zêde. احتیمالە یعنی çima astengî çine ku ew peywendî navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiyê de hene ew peywendî çênabin li gel Rojavayê Kurdistanê û dewleta Tirkiye. Zanî çima dê niha tiştekî heye yek jê ku di herêmê de di herêma me de em aştiyê dixwazin, îstîqrarê dixwazin Bele. û di hundirê Tirkiye jî û li her derece ewleviyê diye dixwazin. Dixwazim ku ewle be. Yani emniyet hebe. Ha, îja di Rojava Sûriye'de pirs bi sebeb PKK û hinkî ewkê wê em bêjin çê müştemilatê wê. Yani li wir tiştê ku PYD û YPG evana di şop û rêka PKK de ne. Ji nav bêtir, ji navê wan bêtir, her tiştê wan yek e. Nav bi terê zanî ne PKK. Ev sedema serekiye. Zanî. Baş. Bele. Di wir da em zanî nava yani ew dûr de pirs dûr da heye. Çima ew jî ne li ser hesabê ekrad û Kurdavî îşî dikin. Li ser hesabê hêkî din dikin. Kî ne ew? Ew alem wî jî dizane çi ne. Ev kesê ku ne li virin li destê wan di vir daye. Bele. Baş Kesê ku dûrin, bele. kesê ku bûne sebebê pirsava serê 100 salî ye. Li heyamên derbas bû, salên derbas bû, pêvajûyek hebû. Belê. Türkiye jî Bele. bin seçim süreci. Taban pêvajiya Xelas bû, xerab bû. barış süreci. Bele. Ha. Çim ma ihtimal xerakin. ne ew çû. İhtimal heye careke din çê Niha- dibe, niha- pêvajûyeke nû. Bi vî hawiye. İhtimal bi vî havî çê dibe. Ew pêvajo çima pelişî? O kî pelişand? Bele diyar bû ka Sade. bikuşina polîsan Na, û na, na. Tişkî bêjim. Tişkî bêjim. Dûr de tişkî din heye. çi ye ew tişt? Ew tişt, ew pêvajo bi destê PKK hat pelişand. O PKK jî ne numayendeyê ekrad û Kurda ye. Ne li hesabê Kurdavî jî kir. Wê çaxê çima pêvajûyeke nû dest pê nake bi Çima- xeynî pekek. Hatta na. Pêvajo ji xwe heye. Di navbera Li kêvkê de. serê müsaade bike. Di serê ser de lazim e ku em ji PKK xelas bin. Serê salê. Hatta ku PKK hebe çıka PKK hatta ku li wir be PKK vê jariyê dixe. Nahêle ku çê bibe. Nahêle pêvajû çê be. Nahêle ku pêvajo çê bibe.
بله إجا جبر بصدق که بله جبر وی هاوی ام دخوازن که حتی که پخخه دانی تکوشینا که بر پخخه که پخخه حتی که زانی تأثیر آوی نقده تو نکاری تشکیدن تقافریدن باوشی بله يعني او دور دا او افجي ما جرباند ما تجربه كر ما جرباند زاني شوكي بخخي في او كر بخخي جاريه دخي باشا احتمالا هنك هنا نوچه هنا ده چند روزن در باز بوده دبیجن دانستاندن نهینی هنا دناف برا AKP و هدف دا و کسی جرات نکرنه لسر چه کرنا پیواجوه که یان بونه هف پیمانتیه که نوج بول بجارتن اشاره داری نه بفي هاوي لتركيا ام دا تشتاد خاصم يك اف ترور غير بقدر يعني كشتنو زور دستي غير بقدر حتى كشتنو زور دستي هبه تتشكيدن شيء نابه نممكنه ليه نه هدف بر برسجوية كشتنه نا مساعدة بك هدف نخوي إرادة خوية كي خدي إرادة هدف خوية إرادة هدف بخخه بدست بأمر وان هدف نكارة تشكي بيش أبيا قشت زانن عالم قشت زانه أكراد زانن أتراك زانن قش حمو قشت زانن أبيا نتشكي مجهولة تشكي معلومة باشا تشكي معلومة خوزي جساري سارده يانجي كو هنكي فرصت تماكو كتي هنكي فرصت كتني دوان فرصت هذا هدف قوتو بنا جبهك خيرا بسكنا ايدي بسا ون كتنا سر قدرا اكرات ون في دبلشينن بكشتني دماكو لهنكي باجاري روجرات ناوين تركيا وكا دياربكر وكا نسيبين وكا ميردين وكا فان باجار دين اوانا قش ده سالا 2015 2016 زاني ده بيواجويا چارسريه ده اوانا آنين ماين و بمبه و جاني چك خستنه بني زاني ارده خندقان بون سبب حزاران كوهات كشتن چما هدفه مساعده بك چما هدفه دوه دمه ده رانبو نگو قوون چه دکن شهردار وان باجاراشی هدفه بون لیکی جوان بوان بشخصی مجول دبی دبین ولا نفيا ناخذ نفيا نتشكي درسته نتشكي راسته وندريده ندجيده لي نقارن بيجن شو جامري بحقيقي نقارن داريني يعني إرادة وان محجورة محجوزة دفردايا ها احتمال أبا بحقيقي بقدر زور دستي وكشتن تنبه هدف سياسي بارتي و سیاسی پارتیا جدل هونه هف پیمانی پیرا چکن مساعده بکه که بیجه ام کشتنه ام ترور رد دکن تکیلیا بابوان و تنه پقاقه جی تروریسته زانی گره وصا بیجه وصا بیجه گره به هدف بیجه پقاقه تروریسته راسته پقاقه تروریسته نه پقاقه کشتنه دکه قصدان هدف اون دخوازن هدف بیجه هدف بیجه از پارتیا سیویل از پارتیا که سیویلم تو تکیلیا من به پقاقه و تنه و از لبر ترور و شدت به از وی قبول ناکم گرک ویا بیجه وی چاخه شخص سیاستا مشروع و بو مشروع پارتیا سیاست و احدوه دمیده و کابان پارتیا دن ده چه شرط آق پارتیا به ترور به پقاقه به ترور به پقاقه وی چاخه اونه بنه هف قیمان وی چاخه امه به هفره رونه نه
مساعده بکە و شەغای بەڕێنێ چ پرس ناوبەرە ji bo pirsê ji bo Tirkiye hene ewan pirsa we çaxê we çareser bibin wê باشە دەسەکە هەدا دەبێژە ئەم وەکە بەری هەفپەیمانتی بۆ ئۆپۆزسیۆنی ڕاچێناکەن وەکێک و شارەداری ئەستەمبولێ برن یا ئەنقەرێ دەناوکە خۆستاندن چێ بەشدا خۆ ئەوکە ویستاندن قامkirin zanin ku tişkî tune wê çaxê ne firseteke hûn û hedefe bi hev rûnin hedefe du tişt jî heye yek jî PKK'ye tekiliya wan û PKK'ye bêje em terorê em li ber terorê belê em qebûl nakin terorê gereviya bêje em PKK jî qebûl nakin hedefê xistinê biner bi emr û talîmata PKK'ê gelek numayende û mebûsê hedefê îro ji evê komûnîstê berê zanî Tirkiye etrak diwan de hinkî ew kene teslîmê wan kirine yani ji sediyê lê ew dibêjin em partiyeke Tirkî ne neya Kurdan e neya miletekî ne partiyeke Tirkiye ne rast e ama ev ne kafiye PKK na PKK heta ku PKK hebe PKK ne kafiye baş hilbijartinê şaredariyan li pêşiya Tirkiye hene AKP de hilbijartinan da çi amadekarî hene planên wê çi ne wê her hevpeymana wê MHP bimîne yan ihtimale hin Kurdan tê xelge MHP müsaade bike MHP partiyê vekevan partiyê din çawa di nava xwe de hinkî bi sebeb siyasetê îtîfaqa dikin di navbeyna MHP û AK Partiyê de jî ew kene weka çê weka ku em bêjin HDP û partiya Ümit Özdağ û Meral Akşener zanî û CHP zanî evana giş yek bûn û diger hinkî partiyê din hemû bûne aliyek evana giş bûbûn alîkî meqsûd û hedefa wan jî yek bi tenê bû bira AK Partî here îja evana di nav xwe de jî bi hevra jî ji ber ku ne ew bûn ne fikra wan ne yek bû îtimat li ser qewm li ser millet îtimat tesîs nekirin ji ber ku tesîs nekirin jî muwafaq nebûn îja divê seçimê de jî ana her partîkî dibêje ku fikra me gaya me em ê bi numayendeyê xwe têkevîne mesela em bêjin evan her yekî ji wan bi hawakî dikevîne îja em ê jî wê têkevîne bi AK Partî jî têkevî evanê din jî wê têkevîne belkî li hinek ciya li hinek partî mesela hene ev seçimê mahellî ku bijar dibêjin seçimê mahellî hilbijartinê mahellî evana çawan e numayende bi xwe jî carna gelek giring e şexskî bi tenê em bêjin li navçeyekî mesela li navçeyekê ti şexskî tînî ew wî şexsî ji partîkê ye feqet van partiyê din jî mensibê van partiyê din jî ew wî zanî alîkariya wî dikin baş ji ber demamakê maya rojeva dunyayê niha şerê Hemas û İsraîlê ez xwazim fikra te ser wê jî ez wê jî nabêjim şerê Hemas û İsraîl zordestî û îşgala İsraîl li ser Filistîn Tirkiye bi erkê xwe rabûye li hemberî vê şerê bi çawa yani bi wacibê xwe rabûye li hemberî ve lê çawa Tirkiye ji serê ser de bi gotinê xwe bi xeberdanê xwe bi fe'lê xwe bi xebata xwe bi libaka xwe zanê dixwaze ku yek şertê însanî bicî bibin ev zulm û zordestiya İsraîl û kuştina masûmê sebiya pîreka jinika extiyara bêkesa nexweşxane zanî evana bi babû 13-14 hezar însan
دکوژن برای زاني. ترکیه پیوندین خواه لگل اسرائیل قد کرن جبر کشتنا نه همولاتین ترکیه دما آلیکاری دبرن غزه چما به جاری اف یک نکتر چواکر يعني پیوندی شاد خواه دشینه مساعده بکه بله دشینه بأوكي بمصري تكلية تركيا هي با آلیکاری نه به پیوندی دیپلماتیک سیاسی بپیوندی دیپلماتیجی دکه چش دست ترکیه تی جسری سر ده جبو که ام بیجن اوکی شر زانی بده سکناندن ایریش اسرائیل بده سکناندن بله دوی هاوی ده هم دخبته به دیپلماسی و هم جی به اوکی به وان انسوتیه نافنتوی بوردا به محکمه چونکه ظلم صریح هي ظلم صریح ایریشا ده بله اف ایریشو اف ظلمو اف کشتنا صبیه پیرکا جنکا اویا نممکنه مرف قبول بکه و هنگی اوکی علیکاریه انسانی بله humaniter evana jî Türkiye çi destê wî tê dike û bang dike bi hem bi dîplomasî û hem jî bi her hawî ku divê evî şerê bidin sekirandin ji ber çê ku ihtimal kî heye ku ev şer geş bibe. احتمال هەیە İhtimal heye çavatine. تورکیا وێ ببە بەشێک ژێ Namîsade bike tişkiştara bêjim. Türkiye şer naxwaze. Ji ber ku ihtimala şer heye. Türkiye dibe banga navretewî dike dibe werin giş evî zordestî bidin seknandin. Ku hûn nekin riya zanî bi vê zulmê ev naçe serî. Sibê ev şer zanî ku bela bibe. Şer bela bibe. هەرکەس Derbasî Mısır'e bibe, derbasî Suriye bibe, derbasî Lübnan bibe, derbasî Ürdün bibe, Irakê bibe, her derê. باشە Ê ku agir li vir çê bibe, zanî ku cîranê meriv agir pêkevê. تێنە ئاگر بێتە خودی ماڵێژی Herkes. Wê were vê derê jî, wê were Herêma Kurdistan jî. Wê were her derê. بله Ja Xwedê hifza me ji van afat û bela û herbê neheq bike û ku em gişî lazim e hewceyê ku em giş çi ji destê me were em bikin û bi dîplomasî û sulhê bixwazin û serê bixebitin li baka bikin û tiştê însanî jî çi ji destê me were em wî jî pêk bikin. باش gelek spas cenabê Mehdî Eker ku siyasetvan ji AKP wezîrê berê çandinî û niha jî serokê senteza stratêjiya pêşxistina siyaseta çandiniyê gelek spas ku te ev derfet dama Gelek spas. her hebîn Pir sağ ol. her hebin temaşevanên hêja ku hûn jî heta niha li ger nebûn.